Daxwaziyên me ya li hemiya Mesirê ew e. Daxwazê dikeyn ev şere li menteqê dîr kevît. Şerê xwe bila bine nav mala xwe. Evro em xelkê gundan ye. Rezê me hemî dikevne bin çiyayê me tînê vê gavê. Bi rojane tayara hindava di vê lê re tên û çin û ji bilî ku qombela li serê çiya den û yanî tirseke bo xelkê gundê hemiya ne tenê gundê me. Çi cara çi cara ew Topbarana neketiye nav gunda? Nav gunda xwe ne bes gelek nêzîk. Ziyan gehandiye wa? Çi ziyan? Xwedê ziyanê yê gehandî gelek belê ça. Yani nav reza dayo nav çema dayo ewa belê. Ez wekî muxtarê gund daxwazê hikûmeta Tirkiye û û çekdarê pkk dikem şerê xwe neyne nav mala me. Ew birayê têkin ew bila şerê xwe mala xwe de çareser kin. Rastî zerer û ziyanên me dikevîtin. Berî du roja teyarê Tirkiyê burdumana nav gundî kire. Yanî nav mala ya burduman kirî. Xelkê me wextê zîraetiye derdikevin, neşên biçine nav rez û bîstanê xwe, neşên karê xwe bikin, pez û heywan neşê derkevîn. Rastî tirs û lerzeka mezin a ketiye nav gundiya de. Li cem Hesyen ew arêşa xwe bi xwe bene mala xwe. Zerer û ziyanê nedene me. Û rast e pkk Kurd in, birayên me ne, me rêza bo heye. Bes debît ew jî rêzê li hikûmeta me bigirin, gundiyên me bigirin, dam û dezgahên me bigirin. Wekî dî em daxwazê li Civaka navdewletî jî dikin tedexuletê di vî karî de bikedin ku dewleta Tirk rastînî axa me dagirî neket, mirovên me nekujît. Dewleta Tirk dewleteke faşist e. Divê jî divêtin mubererek hebîtin da zererê bigihînte berjewendiyê miletê Kurd. Erê wala nexweş em me taban eyolê me tirsît em neşên bi xwe biçîne dûr ve meselen xizmet û aîlê xwe bikin bi xwe şûl bikin çi şowerzî şûl bikin destê me herê bi serê dilê me ve bi xwe tiro teyara em tirsî taban bes manê ev e dinya her hûsa ye. Bela xwe li Kurdan ve nakin dinya heme dijminê Kurdan e. Me divêt ev agire dinyayê de rasît, biratî me divêt. Me çi xwe ya gel kesê jî nîne. Her kesê bî dinyayê de me çi xwe ya gel kesê nîne. Bes heme alemê devê xwe beş kiriye Kurda weno ke Kurd bijîn. Mexsedo me ew e ev aleme bela xwe li me veket. Vê zulmê ser serê me roke çunku me jî heqê xwe divê em jî ebdêt Xwedê niye me jî heqê xwe divêt. Heme dinyayê jîn divêt biçe Kurdo jî eyn wekî vê şebê dinyayê qirê. Me biratî divêt. Me însanetî divêt, me jîn divêt ser ser me de vête xwe jîne ku taybetî em jî bi xwe wekî beşerê bi jîn dinyayê de. Me çi xwayetê dî gel kesê jî nîne. Gundê me gundê Berçî ye, ser Nuhyo Direlgê û ser qeza Amêdiyê ve. Jiyana xeriyê gundê me ser gijûgiya ye û ser kiştûkalî ye û jiyana wan wisa birêve çît. Ev e yanî borîna çend sal e yanî ev e min bîr e emrê min Min bîr e ev şerayê berdewam e li menteqa me, li gundê me, çiyayê me yanî heta yanî dî jî sarixê tot yanî nêzîkî gundê ketin dûretiya 300 mîtreke wisa. Yanî em dixwazin ji layanê peywendîdar bikin hikûmeta Herêma Kurdistanê, hikûmeta Iraqê yanî çareseriyekê bo vê vî şerê yê aloz bête kirin rastî. Yanî xelkê gundê me jiyana wan yanî ser gil û giya çiya meselê neşin biçine. Yanî jiyana wan gelek aloz be. Yanî em yanî xetara ser me xwe em biçine derveyê gundê xwe. Bi rastî wezakê nexweş e, gelekê nexweş e. Berî du roja jî mesela ta li vê re da rexê gundî. Niha li vê re soroxê li vê re dan. Gundê me mesela li gundê Nizarî ne, ez xelkê gundê Gêrgoş im û Spîndorê û Mijê. Em ne jî biçe ser gundê xwe ber tayarê Tirko û ber pkk. Wezakê gelekê nexweş e. Yanî roj bi rojê nexweştir e. Hêviya me li hikûmeta me ye çareseriyekî bi me bibînî. Ev e rojek û du nîne. Yanî her ro her ro em ê dimirîn. Her ro. Her ro tayare tê te serê me. Mesela a li vî çiyayê mesela 37 cor tayare li vê re de. Yanî me gundê biçîk in tirs in. Xelk neşêtin derkevin. Neşê derkevin. Ev gundê me mesela gundê me neşê derkevin. Xelk neşê derkevin. Me ka bî şora şora çina bojêrî çê de. Xelk berv bojor ve çi. Xwedê rewşa me ne ya baş e. Em newêrîn ji gundî derkevîn ji ber tayara û topbarankirina tayarê firokê Tirkiye. Û me bax û bîstan û hemû şûlêt xwe yê têlayî. Domayî car kengî bû ku teyare lê da? Her roj mistemir dihî jî. Lê daye. Her dûra gundê. Û daxwaziya we çi ye ji hikûmeta Iraq, hikûmeta Kurdistan? Xwedê daxwaziya me ew e bêne ser xet ev firoke bêne rawestandin. Her çi rêka heyî bila rê nexwerê biaxivin. Ev şer nabîte helî çi arîş e. Xwedê rewşeke geleka nexweş e ji ber qesfa top û teyarê Tirka û şerê pkk û Tirka. Wana çi heq ser vi miletê nîne ku ew bên şerê xwe bîne bedelê malê me. Her dî her dî hêzê biyanî ne. Her dî hêzê yê derge. Hezne sal û zemana me rejê êk rejêmê Iraqê êk dîvêkê me me wan şer bî bo wila ew xelkê Iraqê bûn me şehîd day. Dorek nîne, berek nîne ku me şehîdek pol neday, egîdek nekiriye qurbanî vê miletê ku em aramî bijîn û bi rehetî bijîn. Dîsan Tirk û pkk hatin careka dî bala xwe şerê xwe îna bedelê malê me ne çi heq ser me ye û ne çi heqê wan digel me ye. Me gundên me sada gundên me çûl kirin berdan. Me heger gund nebin her dewleta gund nebin no neçê dewletî biket neçê hikmetî biketin. Gundên me min sebebê şerê PKK û Tirkiya hemî ku sotin û wêran bîn û çol bîn xelkê me ber bacê re çû. Vi gund pazê xwe firot, heywanê xwe firotin çin bû gund bû bû bacê re çin bû duhukê hemî gunda. Vijam daxwazê Tirkî jî dikin û PKK jî dikin şerê xwe nav me bene derê bene nav erdê xwe wan erde hey wan bila bene bedelê malê xwe neyne bedelê malê.